Balyoza Îsraîlê li Amerîkayê îdia kir ku guhertina rejîmê li Îranê dikare bi beşdariya hêzên navxweyî pêk were. Michael Leiter, balyoza Îsraîlê li Amerîkayê, di hevpeyvînekê de bi kanala CNN re îdia kir ku ji bo guhertina rejîmê li Îranê, hêzeke bejayî ji hundirê Îranê ve di halê herîkîn û çêbûnê de ye. Wî bi bal kişandina ser êrişên dawî got ku armanca Îsraîlê berdewamkirina operasyonan ê heta rejîmê dixe edeman û hina herwisa anî ziman ku êdî xelkê îmkana jiyana bi hev re li gel vê rejîmê nemaye. Leiter herwiha tekez kir ku senaryoya guhertina rejîmê dikare mîna weke hilweşîna Yekîtiya Sovyetê rû bide û di dema lawazbûna navenda desthilatdar de xelkê Îranê bixwe dê bikeve nav tevgerê. Di beşeke din a vê hevpeyvînê de wî derbarê gefa Amerîkayê ya ji bo hedefgirtina cêrxanên Îranê got ku Îsraîl tercîh dike ev cêrxan ji bo paşerojê parastî bimînin lê di halê berdewamiya rewşa niha de êrişkirina ser wan red nekir. Balyozê Îsraîlê di berdewamiyê de îdia kir ku Îranê şiyana xwe ya mûşekên dûravêj nîşan daye û ev mijar dikare gefekê ji herêmê vêdetir çêbike.